هەرێمên Rojavayê Kurdistanê ji qerexên Çemê Dicle li Rojhilat û heta deşta Cûmê û Himqê li Çiyayê Kurmênc li Rojava beşek ji xaka Kurdistanê ya dîrokî ne. Ev herêm ji serdema hûrî û mîtaniyan û heya roja îro her beşek ji xaka Kurdistanê bûn û Kurdnişîn bûn. Di serdema mîrnişînên Kurd de di dema Osmaniyan de jî her beşek ji wan mîrnişînan bûn. Ji mîrnişîna botan Rojhilat û heta mîrnişîna Kilisê li Rojava. Li gor çend çavkanî û dokumentên dîrokî ev zanyariyên xwar derbarê hebûna Kurdan de çi li Sûriyê û çi li Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Piraniya herêma Cizîrê û deşta Sirûcê beşek ji dewleta dostikî sala 982 heta 1086 bûn. Piraniya herêma Cizîrê ji Dicle heya sînorê Milan beşek ji mîrnişîna botan bû. Herêmên Çiyayê Kurmênc, Ezaz û Bab beşek ji mîrnişîna Kilis û Ezazê ya Mîrmand bûn. Li gor lêkolerê Fransî Philippe Rondo, Kurd ji sed sala 16 ve li derdora Xabûr an ku herêma Serê Kaniyê û Rojhilatê Feratê an ku Kobanî û Girê Spî cîgîr bûne. Herwiha ji sed sala 17 ve li Rojavayê Feratê an ku Cerabl û Sûbabê cîgîr bûne. Her li gor Rondo, Kurd ji sed sala 16 ve li Çiyayê Kurmênc cîgîr bûne. Zanayê Almanî Karsten Neuburg ku ji bo hikûmeta Danîmarkayê kar dikir, piştî geştekê li herêma Cizîrê sala 1764 nexşeyek belav kiriye. Li gor nexşeyê wê demê li herêma Cezîrê 5 hozên Kurdî bi navê de Qorî, Kîkî, Şîşanî, Millî û Aşîtî hebûn. Dîroknasê Fransî Konstantin Volney pirtûkek li ser geşta xwe ya li Misr û Sûriyê sala 1788 belav kiriye. Di pirtûka xwe de bi dirêjahî behsa Kurdên Çiyayê Kurmênc dike ku lê bûye mêvan. Piştî destnîşankirina sînorê Sûriyê jî her Kurd li ser xaka xwe ya dîrokî piranî bûn. Li gor raporteka sala 1937 li herêma Cezîrê Kurd du caran li Ereban bûn û ji Ereb û Xrîstiyanan bi hev re bêhtir bûn. Li gor wê raportê nişteciyên Cezîrê 84,000 Kurd ji wan 10,000 êzîdî bûn. 42,000 Ereb û 31,000 Xrîstiyan bûn. Lê Kurd ne tenê li Rojavayê Kurdistanê belku li nav Sûriyê jî xudan hebûneke dîrokî û berferehin. Geleha Kurdan li Rojavayê bajarê Himsê sala 1031 hatiye avakirin û Kurd têde niştecî bûn ji bo armancên serbazî. Ji serdema Eyûbiyan ve Kurd li Çiyayê Kurdan li bakurê Rojhilatê Laziqiyê niştecî ne. Rûbera Çiyayê Kurdan nêzî 400 kîlometreyên çargoşe ye û hejmara nişteciyên wî nêzî 120,000 kesin. Sed sala 16 de Kurdan mizgefta Kurdan li bajarê Ceblê li ser deryaya Spî avakirine. Di sed sala 17 de Kurdan mîrnişîna Elkora li Tarablusê birêvebirine. Li Şama paytext jî ji serdema Eyûbiyan ve û heta niha Kurd pêkhateyeke resen a wî bajarê kevnarin. Li gor dokument û lêkolînên kevnûnû û herwiha li gor rastiyên ser erdê heya roja îro Kurd ji bilî herêmên xwe yên dîrokî li ser tevahiya rûbera Sûriyê ji sed salan ve cîgirtine. Ji Reqayê heta Helebê û li hin navçeyên Idlibê wekî Kefertexarîm, Harim û Cisr el-Şuğûr heya kenarên deryaya Spî û bajarên Hema, Hims û Şamê û Der'ayê jî li başûrê herî dûr ê Sûriyê heya niha asewarên hebûna Kurdan berdewam in. Hüseyin Umer, Rûdaw.